Em hernê bavê min. Tê bîra we yan na, ew gotin bûbû trend, bi milyonan car hatibû temaşekirin. Êdî ew gotin bûbû weke sloganekê ji bo strana Edlayê. Kî bû xwediyê wê gotinê? Kê ew strana gelêrî Edlayê gotibû? Kê ew stran gelekî meşhûr kiribû? Şefîq bavê Re'ed bû. Navê wî yê rastîn jî Şefîq Hemîd Mehmûd e, lê heta tu nebêjî Şefîq bavê Re'ed, kesek wî nas nake. Ew bi strana Edlayê li seranserê Kurdistanê, li Ewropa, heta bi Amerîka û Awistralya hatibû naskirin, meşhûr bûbû. Ew bi rûyê xwe yê li ken bi strana Edlayê gelekî hate hezkirin. Min bi xwe jî bi deh caran lê temaşe kiriye. Min nedîtiye lê rûyê wî yê şîrîn enerjiyeke pozîtîf dide mirov. Li ser YouTubeê hesab bikin temaşevanên hêja tenê li ser hesabekî 9 milyon û 100 hezar car klîba Edlayê hatiye temaşekirin. Li beşekî lê temaşe bikin binêrin Şefîq bavê Re'ed çi Edlayê gotiye. Şefîq bavê Re'ed li stûdyo mîvanê min e. Bavê Re'ed tu bi xêr hatî. Naxêrê dibir. Te çi qas xweş gotiye? Te gelekî xweş gotiye. Lê evaya êgo çêkirin, êgo çêkirin camêra gotin ku ku me dinya hejan. Walla dinya hejan. Bi rastî te dinya hejan. Tu zanî kesek nema û li edlaya te temaşe nekir. Ji Hesênkê Omerî Erê. û Emînê Erbanê çêkiribûn ku çerka salê nenerin. Walla. Ku bes te ku te fezean. Fezean bi rastî te fezean. Min nihêrî tenê li ser hesabekî 9 milyon û 100 hezar însan temaşe kirine. Yani li ser hev îhtîmala 20 milyon kes temaşe kirine. Te zanibû wê ew qas meşhûr bibe? Na min nizanîbû ew qas çê bibe bes yanî ji min gotin ku kurê min jî li derve ne. Aha. Got goya bo va insanana tişt hişter kir. Min gola min jî tiştek ji wan kir. Erê te te tiştekî baş kir. Te ew te çend sal in strana dibêjî bavê Re'ed? Xwedê stranê min bêjimar bûn. Bêjimar. Bêjimar bûn. Seydayê min rehma Xwedê lê be ebqerî bû, mubdi bû. Anayî Sûrî di ser seha Sûrî û dervê Sûrî yekeyê dewra xweşik dilîze. Ew jî ji mir dibêjî tu. Walla. Ez bêm ne tu. Hengî muhterem û qencê ez bêm ne tu. Ew jî dibê welleh tu. Ev seydayê mezin tiştê ku wî çêkirin devê alemê lê ma ji hev. Mubda. Wê stranik çêkiraya naqid. Aha. Naqid. Stranayî deng dida. Alîkî dinyayê xera dikir. Heya pê dihisiyan, heya wî dixistin hepsê, heya wî çêk dikirin efû şêr dihat. Vê taliyê kêm kirin. Çi jê dibêjin konê reş. Konê reş he li Qamişlo dimîne. Konê reş hêjaye konê reş. Gelek cara bavî zilamkî qenc bû. Bavê konê reş. Konê reşî qenc e. Dostê aile me bû, dostê aile me bû. Û em jî hebis bînîne, ewana bû bilanîne. Aha. Dostanîk bi ra û bi ra mer dikir. Îca got got ez ê sualkê ji te bikim tê li ser bisekinî. Aha. Got got ê te bi xwe tu li entîka digere. Wallahî xebera te Ez birim çend timsal hebû. Erê. Sûretê Mûlo waro girt. Û em birin rûnandin çend xortin û lo akabir xwendevan hazir kiribûn wînekêş. Nayê min jî yek ji wînekêşê xurt. Lawê te li ku derê ne? Almanyayê. Çend lawê te li Almanyayê ne? Siwar navî. Çend zarokên te hene? Zarokên min heşt bûn. Maşallah. Emir dirêj be. Du keçik bûn. Şeş law vê talê yekî xwe xeniqa. Rehma Xwedê lê be. Bavê Re'ed binêr. Te stranên ku dibêjî hinekî tazî ne tazî. Devê xwe têxim qirika wê û sîng û memkên wê û van tiştane pir ew dikî. Ji te re ev mişkilan dernaxe li mal. Ev bi xwe gava ez nabêjim jî dewl min tê kirin divê bêj. Ew stran xweş e le. Ê mielimê min dinya xera dikir. Yusufê Çelebî Yusufê meşhûr. Bi nav û deng bû. Ha, bi nav û deng. Ji meqama fêm dikir, çû Şamê xwest ku Quranê bixwîne. Ser meqama û bi Abdulbasit Mihemed Alî Semed. Îca Dawetik li gundikî lê dixist, keçika xwe dexîlî xwe zava kir ku her bêjê pêtirwê me spî nake, davê ser dirêja, davê ser esmera, davê ser gewra, davê ser hema vera qala esmera jî bike. Rabûn çûn jêr gotin goya bo got çûn dur û bêj xalê min got bê keçik ava germ li derve destê wê de yê û sabûn û peşgîr. Wir destê xwe bişo, ji bo bê destê xwe bişo. Ha destê xwe şûş got xalo got çî? Got keçika ez dihemandime min xwe avêtî bextê te. Got bêjî ya keçika min. Gotê strankê ser esmera çêkir. Em behdilîn. Em behdilîn. Kes me nakir. Tişt tiştekî din niha çiqas keçik aşiqî te bûne? Niha pir keçik aşiqî te bûne. Wallah keçik aşkê min dibûn min xwe aşiqî wan dikir. Tu aşiqî keçika nebûyî? Na. Na na. Aha. Rahmetiyê Mihemed Şêxo yek, Seîd Gabarî dido, Emana hevalê min î bi samî min e. Baş e. Çend sal in tu strana dibêjî? Sal tên bîra te? Ji ji heştê ji heştê û tişkî di meraqê stranê bû. Piştî heştê. Eh. Bavê min got walla ev ê daweta wî na tifing gelek lê diteqin ev xalê me Ûsif e. Ûsifê Çelebî. Eh û va ez ê herim cem min got evo ez ê jî bîm. Ûsifê Çelebî te elimandî fêr kirî. Rabû em çûn ku dinyayê xera dike. Bavê min tifinga xweşpiyê xwe kir. Pênc fîşek lê xistin. Dawet sekinand û hat pêştiya bavê min. Hevdû maçî kirin got ev ê te yê xwarzê bavê min got e. Got heş tembûrê dikim got gelkî. Destê xwe li pişta min xist got ê Tu çend salî bûyî? Ez ê emrê min dor heşta bû. Wa heşta. Eh. Got ê bi tembûrvan wo got şahde da min. Û ez vegeriya malê û ez birê destê xwe wilo dikim. Elmuhim tembûrê ket nav lepê min. Şeva ewil Xalid Yûsif heye, kurê xwe min e, 15 sala mir li derbekê xistiye. Şefîq bavê Re'ed tiştekî din hê me hazir kiriye bavê Re'ed. Şefîq bavê Re'ed û Abdulkadir Tewfîq wê cîmî bibe Karzan. Wê cîmî bibe ez li vê kamîrê binêrim. Cîmî bibe ez tiştekî bêjim. Şefîq Bavê Re'ed û Abdulkadir Tewfîq bi hev re klîbeke du stranên gelêrî çêkirin, du stran in. Gelekî ciwan çêkirine. Strana Kaniya Hêlê û Cazê. Dîsa dîmenên ciwan yên Rojavayê Kurdistanê û xelkê Rojavayê Kurdistanê hene. Min hez kir hûn hinekî lê temaşe bikin. Cade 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 axu emale cade. Kihêlê gerdenga tê hez xwediya min bi dilê wî bê te ji bavê te bixwazê sê şeva li balê razê devê xwe tê kifirkê wê li hinda ma boxazê bilîzi bi min pê beyazê vek hewara xwe tê cazê cazê cazê. Beyo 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 min qurbana Xwedêyo kînga caziya min bêyo dikim here pêşêyo wek hecace ger hecêyo deve xibavêm qirikê qirik şûşa lembêyo hewara Xwedê cazê gewrê bozê beyazê qirik şûşa çirazê hewara Xwedê cazê cazê. Çawa bû bavê Re'd? Xweş çêkir. Evaya Îsa Ferhan. Aha. Îsa Ferhan dawa. Gotê jî bar bişarikînî dam şte tê bar bişarikînî. Wel gund çêkir. Eh. Wel çi gundî çêkir? Me li Alî Qamiş. Gundê Demir Elî ê dengbêj. Te qet meselen tu bibêjî xwezî min bi filan kesî re stranek çêkiriba heye? Te hez bikî meselen te bibêjî min klîbek bi filan hunermendî re jî çêkiriba. Kesek bîra te de heye? Anha ana ez haziriya sê klîba dikim. Ez ê herim derve. Yarî ku derê? Ez ê herim Almanya bixêr. Oh. Ê bavê re hîn me nû tu dîtî tê kengî herî Almanya bixêr? Ez el van dera bim el kum min xizmeta te dim. Ser çavê min. Wel Rûdawê temaşe dikir? He. He? Zimanê min e zimanê min. Zimanê te sax be her tu sax bî em pir ji te hez dikin bi rastî. Bawer bike. Em ev xortê min bide mûyê me hevdû girtiyê em zû zû hevdû bernadin. Îsa. Na ew ji jêr dibê Îmadê Kakilo. Îmadê Kakilo ew ji li Almanyayê dimîne. Mubdi'e li Almanyayê û strana cem xwe çêdike û ev strana ev kitêba ana me ser rehmetî Xalî Mûsfê Şerîbî çêkir. Camêrê wek te katibatin mala min. Camêrê ku tu televîzyona dibêje ez deyndarê Wizê Çelebî me. Tu li îzaa dibêje ez suxtakî Wizê Çelebî me. Û tu bêjim hîn dilê xwe rehet nekiriyê ku ez zêde bikim. Kîjan strana bêhtir dilê te jê re vebûye, pir te jê hez kiriye? Werin Dîlanê Esmer. Ha, de Esmeran bi gewra nadim, ne? Esmeran bi gewra nadim, werin Dîlanê Esmer. Me xwezî banê me ew strana pir. A kê ew strana? Ew a rahmetî Xalî Musvê Çelebiyê. Keçikê ew jêr got. Û hevalê min daw dikin. Ha ji bo esmera bi gewra nadim. Gewr çi ne? Madem esmer hebe. Îca dibêje esmera bi gewra nadim. Gidiyan û gewr nebat in. Esmer ji gewra çêtir in, li ber dilê min şêrîntir in. Wek hungiv û şekir in. Wesfê wa di got ez qurbana te bim te îca heqê me kamil da me em ji te memnûn. Keçikên esmer gotin. Ez straneya ser wa çêkir. Mala Evdiyê Xelo axê Mêrsînya bûn. Paşê Mêrsînya bû, paşê Fransa bû. Xelkê gotê ku ku Hecî Evdî berd Ûsivo. Got şima got strana dibêje stranî na weke wilo ê hejêkirinê û xort û qîzî ji hevdû direvînin û meşakil çêdibin. Rabû ji pîreka xwe re got ku wilo tê gotin. Got yak tu nêzîkî Ûsiv bi. Ûsiv stranek ser birê min çêkiriye. Hat Ehmedê Silêman û Axa Olo tu li ku rûnê bi nîşan bavê Misto çavê xanima Osman û Axê Delal Sorgula destê Mamûra bavê Nûra. Îca di vir de tiştek wilo şixulê Dibêje nû çima gotî hat Ehmedê Çaliyê axakî bi xwe bi hêviyê wek beranê kuêviyê bi kolos û kofiyê dest birakê waliyê. Belê. Bavê Re'ed bi kurtî siheta te çawa ye? Xwedê siheta min min nizanîbû. Kurkê min ez xistim bin textê di gola û yabo. Wer têlvan dera bibehedile, wer zê te bi xwe re bibim derve. Me got em ê herin metarê Şamê, gola qesf bû. Em ê herin ê Helebê, gola qesf. Em ê herin ê Laziqiyê ku xwe bileheqî. Tu hatî Hewlêrê, tu cara yekê têyî Kurdistanê, cara yekê têyî Ez cara yekê têm Tu bi xêr hatî Kurdistanê bavê Rehat, bi xêr hatî Hewlêrê, bi xêr hatî Rûdawê. Emrê te dirêj be, siheta te heta tu bêjî ji te re siheteke xweş dixwazim. Tu her hebî. Wallah ez çûm cihê ku lê Eyda Nîrozê çêdikin. Wilo min xwe avêt erdê û min erd maçî kir. Û hîn tumuhatê min di dostê mane. Çi ne? Bi kurtî, bi ku hema nîv deqeyekê bidin me zehmet. Tumuhatê te çi ne? Sê tişt. Bi Tumuhatê min ez herim ser tirba rehmetî wesîtiya bavê xwe pê pêk bînim. Herî ser gola gora Mele Mistefa. Bavê min zilamê tivingê bû, di gola ez qurbana Berzanî bûm law. Mala te ava, tu sax bî, gelekî spas tu mîvanê min bûyî, tu her hebî. Zor zor spas. İnşallah, inşallah, inşallah.